Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê rojane binpêkirinên grûpên çekdar di dermafê welatiyan de tê kirin, bê ku tu çareserî ji rewşa wan re yan jî sînorek ji binpêkirinên grûpên çekdar re werin danîn. Di dawiya sala borî de jî hejmarek welatî bi tomet û behaneyên dûr ji rastiyê hatin revandin. Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê di raportekê de ragihand ku li gundê Tirindê li Efrînê ku ji aliyê çekdarên Cibhe Şamiyê ve hatiye kontrolkirin, di roja pêncşemê sê Berçile 2021 de êrîşê hejmarek ji malan kirin, telefon û nasnameyên wan ji wan birin, bê ku sedeman diyar bikin. Piştre welatî bi navê Mistefa Nasir Himke yê 50 salî welatiyekî din hatin revandin û ta niha jî çarenivîsa wan nediyar e. Di roja çarşemê 29 Berçileya 2021 de jî welatiyê bi navê Ebdîn Izzet bi bihaneya ku peywendiyên wî bi rêveberiya PYD'ê re hene hate revandin û ji bo baregeha ewlehiyê hate birin, ta niha jî çarenivîsa wî nediyar e. Her di çarçoveya berdewamiya binpêkirinên grûpên çekdar û revandina welatiyên Kurd de Li gorî rêxistinê ku roja Yekşemê 26 Berçile 2021 de welatiyê bi navê Hesen Hacî ku ev xwe ji navçeya Mabata bi bihaneya ku peywendiyên wî bi rêveberiya PYD'ê re hene hate revandin da ku gujmek pere li beramberî serbestberdana wî wergirin ta niha jî çarenivîsa wî nediyar e. Tevî ku ev cara sêyem e Hesen Hacî ji aliyê grûpên çekdar yên bi ser hikûmeta Sûriye demkî ve tê revandin li beramberî pereyan serbest tê berdan. Tirkiye di sala 2018 an de êrîşê Efrînê kir. Di encama wê êrîşê de pêla koçberî û penaberiyê dest pê kir. Her wiha bi hezaran kes bûne qurbanî û ji wê demê ve û ta niha binpêkirinên grûpên çekdar di dermafê welatiyên Kurd de berdewam e. Ji dizî, talankirin, desteserkirina mal û milkên welatiyan û revandina wan û birîna daran.